Li ser xwenîşandanên Rojhelatê Kurdistanê û Îranê bi giştî me mêvandariya Doktor Mecîd Hakî çalakvanê siyasî kiriye. Xêrhatina te dikin doktor. Eger tu ji me re behsa dawîn xwenîşandan serhildana Rojhelatê Kurdistanê û Îranê tu bi giştî bike. Gehiştiye çi astekê? Kerem bike. Silav û rêz li ve û li hemû guhdar û bînerên we. Serçava gelekî Li rastî de li duhê ku şev çile yan çileya li Rojhilata Kurdistanê û Îranê em şeva çile digirin dest pê bû. Normal li şevên çile de bi awayê cejn û xweşî û şahiya xelk pêşwaziya hêdî hêdî çile û destpêka rojên dirêj dikin. Lê îsal di ber şorişa jîna û di ber ku hejmara şehîdan zêdeyî 500 a ku li wana zêdeyî 60 kesa zarok in û bi hezaran li zîndanan de ne. Xelkê li bajarên curbercur de xwestmayî li Kurdistanê û li bajarên din de bîranînên çile li ser mezarê şehîdan encam dan. Ji wan li Seqizê li ser mejarê Şehîd Cîna, li bajarê Kamyaranê, li bajarê Mihabadê û her wisa li bajarê din de bi awayekî berfireh ew ewe kirin. Gel vê jî îro li bajarê Seqizê xwepêşandan hebûn. Îro minasebeta çilê hindek şehîdên ku li Kamyaranê bûn Kamyaranê bûn çileya şehadeta şehîdên Kamyaranê ewe kirin ya Mihemed Fuad Mihemedî li Kamyaranê xelkek zêde kom bû. Her wisa li cihê din jî yanî bi giştî xebata navxweyî bi awayên ne bi berfirehî ya berê lê her wa berdewam e û li hember de rejîma Îranê jî mijûlê girtina xelkê ye, mijûlê qutkirina înternetê ye, fîltrekirina saytên civakî ye wekû Instagram û Telegram û WhatsApp û Twitter û hemû ewana ji bo ku xelk nikarî bikin deng û basa Doktor dixwazim ji te bizanibim ji xwe xwenîşandan berdewam in niha te behs kir li kû derê li kîjan bajar û bajarokan birêve diçin ji xwe li seranserî Îranê Rojhilatê Kurdistanê û seranserî Îranê birêve diçin. Yanî slogan û dirûşmên ku têne hildan di wan xwenîşandanan de di wê serhildanê de heman slogan in yan hatine guhertin? Piraniya slogana ew ê dîne. Piraniya slogana li çarçova jin jiyan azadî ye û neman ji bo Komara Îslamî ye û mirin ji bo Xameneyî tên dorîn. Tabî di ber ku hind hind slogan wekî dibêjin sloganên herêmî ne, sloganên navçeyî ne bi gora ew derd û elem û xwastê ku wan heye. Li wan rojane de xwastmayê engirîn an ewa ku dibêjin mangirtina beşên hatûçûyê, beşên kirêkarê petroşîmiya Îranê jî li wan zêde bûye. Di ber ku ew sendîkayên kirêkarî xwastmayê sendîkayên petroşîmiyê hindeka zêdeyî şeş mehan meaşê xwe wernedidine. Ber wê yekê ewane jî têke li wan van mangirtina mangirtina bûne ew sloganê xwe yê pîşeyî, sloganê xwe yê sendîkayî an bêjin çînayetî de ne. Lê piraniya bo mînak îro li merasima çilê Şehîd Fuad Mihemedî dirûşma serekî yan slogana serekî Şehîd namirin bû. Di ber ku li Kurdistanê de ew şehîd namirin dirûşmeke gelek bihêz e. Di gel vê jî jin jiyan azadî û zîndaniyên siyasî diviya bên azadkirin. Ew ew dirûşmên giştî bûn. Li zankoya de jî dirûşmên xwendkara piranî li ser vê yekê bûn ku xwendkarên ku hatî girtin diviya bên ewekirin, heraset nemîne û ew hicaba îcbarî û her wisa cudaxwarina zarok xwendkaran diviya li hev biqetît. Ew ew dirûşmên ku ew ê dîne. Peyama dî jî ew bû ku li xwestmayî li kamyaranê de hebû ku Ewa peyama dawî ye me ye, eger hûn îdam bikin vê bibite qiyamet an vê bibite serhildana mezin. Ewa ku bi erebî dibêjin întifaza. Yanî eger hûn îdam bikin vê bibite întifaza ewa yek ji wan ewê dî bûn ku li kamyaranê dê dirûşm dihat dan. Doktor em ê behsa rûbirûbûna em bêjin rejîma Îranî ya melalî li dijî xwenîşanderan em bikin. Em bi çi şêweyî bi çi rengî rûbirûbûyê wan dibe? Eger tu ji me re behsa hejmara şehîdan bike, hejmara ku kesên têne girtin, têne desteserkirin û têne binçavkirin, hejmara zarokan, gelo zarok jî têne desteserkirin, binçavkirin ji aliyê rejîma Îranê ve? Heta vê goyê zêdeyî 20 cara hatine desteserkirin ku bi gor ragihandina xwe de ew ê din xwe de karbidestên dad an karbidestên qezayî ye Komara Îslamî ya Îranê 70% ji wan genc in yanî 70% ji wan gencên bil bin temenê 18 salî ne. Bo gelek ji wana hukmê îdamê derket. Yani hindek ji wan mesela emrê wan 16 sal, 17 sal heta 14 sal jî hukmê îdamê derket. Li halêk de bi gorî yasa Îranê kesê ku 18 sal bîtin mafê dengdanê nîye. Yani hîna nebalix bûye nikarî deng bide. Lê ewana hukmê îdamê jî kesên ku emrê wan 16 sal e hatine hukmdan. Gel vê jî ku ewana hukm daye hindek melayên xasma melayên şîe yê ku li hewza îlmiyê hene Li ser mesela îdama hatine îtiraz kirine. Dezgeha Dada Îranê bersîva wan nedaye ku her cure bi gora wan teşwîşek yanî her cure teşwîşek li ezhanê giştî de ku ewane vê dibêjin ew kesê ku rixneyê li vê biryarên dezgeha dad wergirin ewane bêne vê bêne mehkemekirin û ewane şirîkê cirmê ne. Di ber ku ew dibêjin em bi gora ayetên Quranê vê karê dikin. Ber wê niha vê ku wê berhevketinek gelek mezin heye li navbera Komara Îslamî û xelkê de yanî Komara Îslamî hêdî hêdî ew kesên ku konservatîv bûn û rixne gelek ji wan negirtin li hemberî wan jî li hember xwe dibîn di ber ku biçûkkirin rixne ewana wek dijminatî li xwe de bidîn. Belê zor spas ji bo yê çalakvanê siyasî Doktor Mecîd Hakît mêvanê me bû li ser serhildana Rojhelatê Kurdistanê û Îranê zor spas li ser amadebûna te û zanyariyên te.